Gulê dema ji dibistanê vegeriya pêşî li zengilê derî xist ku diya wê derî veke. Carek li zengilê xist, du car zengil lê xist, na, kesekî derî venekir. Gulê ji çantê xwe mefteya xwe derxist û hê dîka derî vekir. Dema ku derî vekir û kete hundir, gazî kir. Dayê, dayê, ka tu, li ku derî? Çima tu derî li min venakî? Lê mixabin, dengê diya wê nehat, ji ber ku diya wê ne li mal bû. Çûbû mala cîranan û karek wê giring hebû. Gulê bala xwe dayê ku diya wê ne li mal e. Fam kir ku diya wê çûye deverekê û dereng maye. Lê gulê birçî bûye. Lazim e ku ew xwarin bixwe. Dibe heta ku diya min vegere, ma ez ê birçî bimînim. Nawale, ez ê ji xwe re xwarin amade bikim. Diçe mitbaxê da ku xwarin amade bike. Pêşî derê dolabê ve dike, dolaba sarincê. Di hundirê sarincê de gelek sebze hene. Ava firingî ye, ev îsot e, ev balîcan e, ev kartûl e, ev xiyar e, ev gezer e. Gulê dibêje, ka gelo ez ê çi çê bikim? Pêşî sê heb firingî, dûv re du heb balîcan, biş re du heb jî îsot û du heb kartûl derdixe. Firingî dibêje, Gulê, tu çi çê bikî? Gulê dibêje, ez ê wê bikim tirşik û bixwim, gelek birçî bûme û diya min ne li mal e. Balîcan dibêje, ka tu zanî tê çawa me bike tirşik? Gulê dibêje, nawale nizanim. Îsot dibêje, ez ji te re bibim alîkar. Gulê dibêje, baş e ez dixwazim helbet. Lê kartûl dibêje, Gulê can, pêşniyarek min jî heye. Heke tu bi xebera min bikî, niha tirşikê çêneke. Ji ber ku ti tirşikê çê bikî, agir lazim e. Divê tu ocaxê vêxî. Agir jî ji bo zarokan gelek xeter e. Pir bi talûkê ye. Heke tu bi xebera min bikî, ji dolabê hinek panîr, ava firingî, hinek nan jî bixwe, heta ku diya te were. Gulê difikire, Xwedê neke, heke ez bi agir bilîzim, dibe ku ez qezayek mezin bikim. Ev fikra kartûlê gelek dicî de ye. Hemû sebzeyan ji kartûlê re li çepikan xist û kartûlê pîroz kirin. Gulê biryar da ku ew ê hinek nan, panîr û firingî bixwe, heta ku diya wê were. Di wê navberê de diya Gulê kete hundir ku Gulê li ser qenepê dixewre çûye. Diya wê Gulê şiyar kir. Gulê jî bûyera ku di navbera wê û sebzeyan de derbas bûye, hemû ji diya xwe re vegot. Diya Gulê jî Gulê maç kir û got: Aferîn keça min bi aqil û gewre. Ez ê niha di demeke kin de ji te re tirşikê çê bikim. Rûyê Gulê maç kir.